اینجا مدرسه روستای زیوه هست. Ev yekemîn dîmenê wan kêkan bû ku heb di nav de hate dîtin û di torên civakî de hatin belavkirin. Ew xwendingeha Zêweya ser bi bajarê Pîranşehrê ye. Destpêkê giringî bi vê nûçeyê nehate dayîn û weke dengo hatin wesifkirin. Heta ku di roja borî de li parêzgeha Urmiyê 18 xwendevan nexweş bûn û li nexweşxaneyan hatin razandin û çavdêriya wan kirin. Ev heb li tevahiya parêzgehên Rojhilatê Kurdistanê û çend parêzgehên Îranê belav bûne. Ev jî çend corên cuda ne û di nava 12 coreyên kêkan de hatine dîtin. Li gorî daxuyaniya Serokê Zanîngeha Pizîşkiya Urmiyê Cewad Aqazade, ev hebên ku li vê parêzgehê hatine dîtin, Acetaminophen, Hyoscine û Ibuprofen bûne ku azarşikênin û maddeyên hişber nînin. Lê roja Duşemê rêveberê Navenda Tenduristiya bajarê Rowanser daxuyakirin ku ev hebên ku li wî bajarî hatine dîtin, antîbiyotîk û dijî ducaniyê bûne. Berpirsên tenduristiyên Îranê derbarê vê yekê de dibêjin ev babeteke ku bi mebest hatiye çêkirin û êrişkirine bo ser ewlekariya xwarekê li Îranê. Berdevkê Wezareta Tenduristiya Îranê Kiyanuş Cehanpûr gotibû ku ev babeteke plankiriye û ji bo nîşan bidin pîşesaziya navxwe ya Îranê xirab e. اون حرارت پخت این قرصا و کپسول Egera wê yekê nîne ku ew hemû corên heban di tevahiya wan kargehan de di wê pileya germahiyê de ku kek tê de têne çêkirin wek xwe bimînin. مختلف باشن در انواع کارخونه باش باها باشن. Îro Wezîrê Tenduristiyê Îranê Seîd Nemekî daxuyakirin ku ev babeteke ewlekariyê ye û grûpek bi awayekî organîzekirî hewl didin ku aloziyan derxînin û ziyanê bidin pîşesaziya xwarekê li Îranê bi taybetî di warê kêk û şokolatan de. Seîd Nemekî daye xuyakirin, Wezareta Tenduristiyê li gel aliyên peywendîdar kar dike ku van kesan bibîne ku destê wan di wî karî de heye. Her wiha Fermandarê Polîsê Îranê Husên Eşterî jî daye xuyakirin ku li gel Wezareta Tenduristiyê lêkolînê li ser vê mijarê dikin û wê di demekî nêz de encaman eşkere bikin. Berpirsên tenduristiyê yên Îranê daxwazê ji welatiyan dikin ku hişyar bin û her wiha daxwaz ji dikandaran jî kirine li bazarên cihê baweriyê kel û pelan dabîn bikin.